Evroke desteya kargêriya Yaneya Duhok hate helbijartin. Li ser xêrê bît, pîroz bît. Diktor Ebdullah Celal serokê Yaneya Duhokê mêvanê min e. Diktor bi zêdetirîn dengan evroke weke serokê Yaneyê dişên bêjîn hate helbijartin. Li te pîroz bît, ser xêrê bîtin, 4 salên tijî serkeftin li pêşiya hewa bin. Gelek spas Sîwan Xan spas bo kenalê wê berêz û romal evro helbijartinê me her ji destpêkirinê û hetan û ke belê bo 4 sala dibêt em wek destaniya kargeriya na Duhok dê dest bi kar bîn. Bîra min tê pêş 4 sala ku demê yekem press konferans me encam day me tê de da diyar kirin ku yana Duhok navekê giran û maleka wêran spas bo Xwedê piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî yana Duhok nûke navekê giran û maleka mezin û ava ye û înşallah di her ava jî bîtin ku bûye saziyeka geleka giring li parêzgeha Duhokê, derveyî parêzgeha Duhokê û nav û dengiya xwe gelek peyda kiriye bi taybet piştî qaremaniya par saliya Kopa Kendavî bûye qareman li derveyî Iraqê jî navekê gelek baş peyda kiriye. Û em dê hemî pê kola keyn. Ku bi rastî jî cemawerê me yê xweştivî barê me gelek gelek girantir lê kiriye. Demê tu digehiye gopîtkê bi sanahiye bes man gopîtkê biçekê bi zehmet e. Sozê jî deyn eger bo nimûne me 6 demjimêra rojane kar kirbîtin em 4 sal bihê de bikêne 12 demjimêr şev û roj kar bikeyn bo hindê dilê piştevanet xwe cemawerê xwe xelkê Duhokê bi giştî xweş bikeyn. Belê. Diktor Abdullah di nav endamên desteya kargêriya Yaneyê de bû yekem car kiçeke Duhokî xanimek hate helbijartin. Pêşhateka nîbû destê we xweş bin û ser xêrê bîtin. Hewa çawa bîr li vê yekê kir? Gelek spas. Bi rastî Unsurê niswî afret gelek giring e bi taybet saziyet werzişî de. Û rêjeka geleka mezin ji afretan piştevan li tiyana Duhokê û tiyarêgehê de amade bin. Her ser hindê jî me hest bi wê kêmasiyê dikir ew nexse li yana Duhok hebû ku ev yana hinda mezin tîmeka rêkxistî ya keçan nebîtin her futsal bîtin yan jî basketbol bît ya voleybol bîtin. Me diya tîmek yan du tîmek taybet bi afreta li yana Duhok di van 4 salat bihê de da bimezrînîn û bişên minafisê bikin xolên Kurdistanê xolên Iraqê. Spas bi Xwedê ku ev kiçe jî qareman yet Iraqê û Erebî bûyne ew xişka xwe karî dêşêt ez bawer dikem xizmeteka baş pêşkêşî afreta ketin û gelek afretê dî jî bişên cihê xwe nav yana Duhok bibînin çi wek yarîzan çi wek rahêner çi wek Hewa piştevanên xanim jî zor in bi taybetî van 4 salên borî de hejmareke zêde ya piştevanên xanim bû yana Duhok çêbûn, gavayarî çêdibûn bi dehan xanimên Duhokê hatine pêşiyariye. Ve jî pêşhateka nîbû bi rastî ku li Kurdistanê kêmûyê nebû. Diktor Abdullah 4 salên derbasbûyî yana Duhok gelek serkeftin înan. Li ser astê Herêma Kurdistanê, Iraq û heta Xelîcî jî hewa dûkas înan. 4 salên dehatî dê bi heman ruhiyet û serkeftinê bimînin? Hîn bawer in? Em sozê deyn ruhiyet û nefiseka geleka baştir kar bikeyn bi hindê bişeyn encamên dilxweşkertir baştir bi dest xwe vebînîn. Belê ku me yariya basketbolê heye ew jî cemawerekê taybet heye. Peterî 10 sala ye dîr bû ji xolana ye Iraqê. Em sozê deyn em zivrîne cihê xwe yê dirist yana Duhok û minafisê biket li basketbola Iraqê. Her wisa yariyên tak gelekê giring in bo me. Me gelek yariya bo nimûne paysikil siwarî, tensa erdî, mîndade, kickboxing, şetrenc ev me yarîzanin teyl helbijartî Iraqê dikin. Zêdebarî çendê karate û û taekwondo û judo jî ev yariyên fünun qitaliye jî yana Duhok hene. Her wisa 5 tîmên fiyat umriye ku bin jiyê 21 salî da û 19 salî û 17 û 15 û 13 ev tîm bi tenê hemî giringiyeka baş em pê deyn ku yana Duhok paşarojê da piştbestinê li ser kurê parêzgeha Duhokê diketin. Spas bi Xwedê ev sala ek şiyarîzanan kurê xelkê min sêrîkiye ku bi ser xistiye bi xola stêrên Iraqê ev şanaziye bi me bi rastî jî ev jî kêmtirin ye eş destveynana qahremaniyekê def me em gelek giringiyê pê deyn. Zêdebarî eş jêrxana werzişiya yana Duhok êk ji baştirîn û pêşkeftîtirîn jêrxana. Li ser astê Iraqê ji paqijiya yarîgehê, frîzê yarîgehê, cihêriştina cemawerî û her çende ev yarîgehe bû me geleka biçîke bû cemawerê me xweş Eger hato di van çar salet bihê da. Diktor, ha li vêre raweste. Ev ew pirsyar bû ya min diviya bikem. Stadyuma taze, stadyuma nû, yarîgeha nû ya Dihokê xîlalî van çar salên ku cenabê hewe serokê yaneyê ye digel vê desteya hêjaya hatiye hilbijartin. Dê stadyuma taze ya nî bo Dihokê hête diristkirin ji ber ku cihê hatiye destnîşankirin. Spas bo Xwedê cihê hatiye destnîşankirin ku nêzîkî bajarê Dihokê ye ku kevîte ÊTîtê ew qitaî û digel hindê jî cenabê parêzgarê Dihokê ku daxwaza Nexşekê kiriye ku carê mueqet yarîgeha Duhok dê şên çend kursî kalê zêde keyn, mezin keyn, heta yarîgehanî tête dirust kirin. Em çaverê ne û em geşbînin jî bi piştevaniya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku di van çar sala de piştevaniyeke geleka baş taybet li yana Duhok hatiye kirin û şiya encamê dilxweşker bînît bo parêzgeha Duhokê bo Herêma Kurdistanê ku em daxwazê ji cenabê wan dikeyn. Gelek giringiya pê day bes yana Duhok pê tevî yarîgeheka moderntir û baştir e û mezintir e jî bo hindê piştevanên me bişên li zivistan û havîna jî ku bişên mirtahî birîne xwarê ku seqfek hebîtin nûke yarîgeha me bê seqfe jî. Wan heya xwedê di va çar sala de geşbînîn jî gelek ev kabîna nû Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serperestiya rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Bişên jêrxana werzişî ne bi tenê li parêzgeha Duhokê li Herêma Kurdistanê hemiyê jî berev pêştir bibed. Belê. Diktor Abdullah Cenabê Serokwezîran gelek caran hatiye pêş yariya Duhok hem li ser astê Herêma Kurdistanê hem Iraq hem jî me dît ya Xelîcê. Gelek piştevaniya werzişê kiriye. Eger cenabê Serokwezîran ev piştevaniye nekiriba bû yana Duhok û yan yê dî li Kurdistanê aya bi taybetî yana Duhok da van hemî destkeftan bi destê xwe ve înît? Bi rastî? Nexêr eger piştevanî nehatiba kirin da em nûke li xola playeka Iraqê bînin çêdibit kêmtir jî. Nûke yane taybet li xola stêrên Iraqê pêdivî ku ji mêt mezin e di parane divê teîn cemawerê me yê xweş tevî bizanîtin. Wekî berê nîne ku bi milyarekê û du milyara tu tîmê dirust bike û birêvebey. Pêdivî gelek çikî bazarê veguhastina yarîzana gelek giran bûye. Nûke pêştir me yek tîm beşdar dikir nûke divê pênc tîma her yanek beşdariyê biketin. Bilî layanê piştevaniya darayî ku ez çi ca mewqifekî rastî ji bîr nakim li yariya faynala li Xelîcê digel Qadisiya Kuwêtî ku gelek vextekê mezin li ser me bû. Lewma divêtin rewşenbîriya werzişî gelek giring e yanî tu werzişê de nîne tu bêjî ez dê bi ser kevim ez dê fayde bim. Her kesekê mistewayê teqdîm ketin çend ferîqa pêz bi çend navekê mezin bitin ew qedem ew dê ew bi serkeftinê bi dest xwe veynêtin. Baş e. Lewma lodeka geleka mezin wek kargeriya Duhokê ser me bû pêş yariya faynalê ku xelkekî ji got eger fayde nebin gelek axiftin û tişt hatine gotin cenabê serokwezîran Demê hatiye yarîgehê lêdwanekê gelek morala me ya yarîzana gelek bilind kir demê got ev e tepa pê ev înca ziyana dihok nûke ger yarî jî nebetin nisbetî me qareman in û spas bi Xwedê em şayn kasê pêşkêşî cenabê we bikin û hemî xelkê parêzgeha Duhokê Kurdistanê jî bikin. Diktor bila pirsyara dimahiyê cewabam kurtî bide bê zehmet. Gelek handerên yana Duhok pirsyara Mesûd Mîralî dikin. Aya şans heye vegerîtin bi kurtî? Haliyan Kaptên Silêman rahênerê tîmê ye. Kaptên Mesûd pêşmawekê Kurd jî li vêrê bû. Em dê pêkola jî keyn. Eger tîm pêtivî bû, eger hat û siza nerabû jî em dê hemî pêkola keyn Kaptên Mesûd Mîral her bi zivrî te be. Û her bijîne cemawerê xwe xweştivî jî ku eger lijna îstînaf ya Federasyona Tepapê Iraqê kom bûye evro, bîtin evro heta dibêjim sibahî biryarekê bide tê êklaker. Eger eger Yariya kerex jî cema rawandin e, înşallah yariya piştînkê de amade bîtin, bila gejmî bîn û ku yarîgeh bizivrite yarî piştevan bizivrine di nava yarîgehê de û piştevaniyê li tîma xwe bike. Diktor Abdullah Celal Serokê Yaneya Dihokê, pîrozbahiyê li te û hemû desteya kargêriya Yaneya Dihok û hemû cemawerê serberzê Yaneya Dihok dikem. Serkeftî bin.